Xatîna min tinê eve hindek hizrê gelekê biçîkin. Tu li beramber dirawestî. Baş e, axiftinên te hemî dirist in. Belê padê çi şimêt? Em in hewtibê genc, wî rêzgirtineka mezin ya bo te hey. Lewma min divê tu hindek şîreta lê bikey. Ma xwe ne çi genc nav me de nemayne, yan jî rêspiyêd me hemî biryayne û mirîne, da ew biçin bo me şivanekê Ken'anî bînin, danne ser desthelatê? Belê pa em in hewtib gelek heşî û zersîvî diket û ez bawer nakim guhdariya axiftinêd min biket. Eger te zanî Yûzersî vê hewlat de dabgehî te desthelatê û kursîkê, hîngê dê çi key? Eger em bizanîn ew yê hewldana bi dest ve înana desthelatê diket, ma kî nabijît ew dê ew in hewtibî jî kujît? Paşî çi? Her çend e, divît tu vê çendê ji min bawer nekey. Belê ya piştrast be û vê çendê ji min wergire ku ev gencê henê plan mezin bo te didanît. Ev cal pile bilindbûna wî ya hişyar be. Tu zanî wî ya çi kirî xatîna min? Berêz. Wî hindek zîndaniyê tînayn ji zîndaniyên zawê re û desthelat xirya kiriye destê wa de. Ev capa diyar e zelamê zîrekiyê mirîn ma Horonhop ne îş hejiye ku biçîte cihê Yozersîfî. Ew tiştê min gotî di berjewendiya me hemiya de ye û ya dî jî bi te ve ya girêdaye. Ya baştir ew e kes nezanît ev dîdare ya çêbûy. Çimku bi rastî dê xelet têgehin û ez ne di ser û berekê baş da me, da bişêm bersiva van hemî şaşiya bide. Ez nûke li vêrê nizanim kî xizmetkar e û kî xiyanetkar e. Demê ez zivirim dê digel Emîn Hewtûbî axivim. Her çawa bît, nabîtîn kesekê biyanî dest bi ser samanê Misrê de bigirît. Bîna Ros. Deng û basê giringê teyn. Nûke bû min bêje. Evrike Elîf Maho hatibû devxatînê û gelek mal dev wê. Û ewî daxwaz jê kir ku nehêlîtin û Yuzarsîf navkûçkê de bilind bîtin. Xatîna tî razî bû? Ez nizanim, belê pa ew nûke çûye kûçika şahî bo karekê giring. Da ku daxwazê biketin ku Yuzarsîfî jê dîr bixît. Ez sosa hizir dikem û ez a piştrast im ji vê çendê ku ew dê weke, çimku ew heş Yuzarsîfî naket. Dê baş e. Here. Ya piştrast be ez dê Yozersîfî ser vê çenda henê agehdar kem. Ya baş ew e tu yî dîr bêxî kurê min. Boçî dadê? Ma nebaşî û guneha Yuzersîfî çi ye? Ev e şerm e. Li bajêrê tî be. Bajêrê xwedawend Omî. Kesek ji dijminêtî bigehîte vêrê û rabidin desthelatê li xelkê wê hemiyê biketin û hezjêkirina Omonî ladet û ya xwedayekê dî bînît. Hewa rastî divêtin ez bi xwe nabînim Yuzersîf 18 sala dê biketin. Ciyazî nîne eger em Yuzersîfî pêlin yan jî vederkeyn. Belku em pêdivî zanistê wî ne. Û ew take kes e ku çêtin me ji vê qeyrana mezin qurtal ketin. Gelek can e. Hema bi aşkirayî dê rabîn bêjin xelkê Misrê hemiyê dimirîn û em pêdivî bi êkê biyanî ne. Û bila pêl sinûrê di bav û bapîrê di me danî. Boçî em mifayê şiyanê di êkê wekî Horin Hopî nabînîn? Dê boçî derfetê deye ê Zersîfî û karûbarê di Misrê dê kiye destê zîndaniyekê gawir da? Ez jî baş dizanim ku Hornhop xwedan şiyan û ez ê pê agehdar im. Belê pa her cihekê yekê ji hejî xwe divêtin. Ya fere bête gotin. Ev e çend sal e ke seroberê zîndaniyê di zawî re gelek baş e, ew jî ji ber Yûzersêfî. Manê hîn hemî vî tiştî dizanin. Ev zîndaniyê tenê hemî peşîman in ser wan xeletî di wana kirîn. Û nûke ew dişên karên gelek baş bikin. Min ya serdemê desthilatdariya bavê te zanî û çendehan sala ez hat nav desthilatdariya Misrê de jiyayim. Ewa ez dibêjim di berjewendiya te û desthilatdariya Misrê hemiyê de ye. Ew ê rat bîtin bo ji navbirina gencîne û samanê te. Guhê xwe bide min. Tu zanî valabûna gencîneyên Misrê ji pareyî dê kartêkirinê li xelkê Misrê hemiyê ketin? Û tu zanî dabeşkirina zeviya ser cûtiya re dê çend ziyanê gehînte te? Kirîna genimî ne bihane ye. Ev çende bila nebe te egerê hindê ku saman û abûrê te ji nav biçî. Tirsa te ya cihê xwe de ye. Dadê eger Yûzersîfî bersiva wan hemî pisyarê te nebîtin pêdiviya ser me, em wî ji vêrê dîr bêxîn. Û pêdiviya me piştrast ketin ji bersivê xwe. Ez sozê deme te dadê. Her tiştekê dilê min de min gote te. Ya dî jî bi keyfa te. Belê payê hişyar vedbîtin ew pîlana danit bo gihiştina kursîkê. Ta ku digehîte wî radeyê ew hewla kuştina te bike. Û baş e kî ev deng û base bû te gotîne? Ev e ne bi tenê boçûna min e. Belku boçûna kahinê di perestgehê jî ke. Ev kesê tenê bi boçûnê dixwe ve li def me biçin naçin.